Îro Encûmena Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan Mesrûr Barzanî bo posta Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê berbijêr kir û Nêçîrvan Barzanî ji bo posta Serokê Herêma Kurdistanê berbijêr kir. Piştî bidawîhatina civîna Encûmena Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan di press konferansekê de Mehmûd Mihemed, gotûbêjiyê fermî yê Partî Demokratî Kurdistan ragihand ku Partî Demokratî Kurdistan bi destveanîna serkeftinê di hilbijartinên Perlemanê Kurdistanê de wê peymanên xwe yên ku bi xelkê Kurdistanê dane cîbicî bike. Herwiha gotûbêjiyê Partî Demokratî Kurdistan eşkere kir ku Encûmena Serkirdayetiya Partî Demokratî Kurdistan çend pêşinyarek pesend kir û di nav wan pêşinyaran de berbijêrkirina Mesrûr Barzanî ji bo posta Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û berbijêrkirina Nîçirvan Barzanî ji bo posta Serokê Herêma Kurdistanê. Mesrûr Mesûd Mustafa Barzanî ku ji bo posta Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatiye berbijêrkirin. Li sala 1969 de dayik bûye. Di sala 1985 de di temenê 16 salî de bûwe pêşmerge û beşdarî di şoreşa Gulanê de kiriye. Mesrûr Barzanî di sala 1988 de beşdariyeke wî ya bi bandor di dastana Xwakurk de hebû. Di sala 1987 de bawernameya amadeyî li Îranê bi dest ve aniye û li sala 1991 de beşdarî di raperînê de kiriye. Mesrûr Barzanî bawernameya master li beşê xwendina navdewletî li Zanîngeha Amerîka li Washington bi dest ve aniye û li sala 1998 vegeriyaye Herêma Kurdistanê û bû Rêveberê Giştî yê Ajansa Asayîşa Herêma Kurdistanê. Di Kongreyê 12 yê Partî Demokratî Kurdistan de ji bo serkirdayetiya partî hatiye hilbijartin. Û di Kongreyê 13 yê partî de bi tevaya dengên serkirdayetiya partî bû endamê Mekteba Siyasî Partî Demokratî Kurdistan. Di sala 2012 an bûwe rawişkarê Encûmena Esayîşa Herêma Kurdistanê. Û her wiha di sala 2005 an de Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî damezirandiye ku roleke wî ya giring di pêşkêşkirina alîkariyan bi ser penaber û koçberan de heye û heta weke îro jî Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî di karê xwe de berdewam e. Her wiha damezrîner û serokê Borda Emîndariya Zanîngeha Amerîka li Kurdistanê li Duhokê ye. Û Mesrûr Barzanî beşdariyeke kare û bi bandor di şerê terorê de hebû û bi awayekî rasterast beşdarî di sengerên pêşmerge û şerê hewalgirî de dikir. Mesrûr Barzanî peywendiyên wî yên berfireh li ser astê herêmî û navdewletî hene û roleke giring û bi bandor di berfirehkirina peywendiyên Herêma Kurdistanê de hene. Mesrûr Barzanî xêzandar e û bavê sê kur û keçekê ye û zimanê kurdî, îngilîzî, farisî û erebî dizane.